Piştî xistina balafira Rûsî û ragihandina Amerîka bi piştgiriya xwe ji Tirkiyeyê re, her wiha belavkirina Rûsyayê ji sîstema roketên S-400 re ya ku Sûriye wekû devereke li dijî firînê radigihîne, êdî Tirkiye bi cidî li ser devera aram kar dike. Devera aram ya çaverê ya ku wê li Rojavayê Kurdistanê be, biryar bû ji Cerablus heta Ezazê be. Lê Tirkiye bi bahaneya parastina Tirkûmanan li Sûriyeyê dixwaze firehtir bike û bigihîne ta bajarê Laziqiyê û bi vê yekê bajarê Efrînê û çiyayê Kurmênc dixe di çarçoveya xwe de. Heger ev dever wiha were bicîkirin, wê deverên Kurdî ji Cerablus ta Ezaz û bajarê Efrînê bi temamî ji Rojavayê Kurdistanê werin veqetandin. Her wiha ji aliyê ciyosiyasî ve wê bandora wê hebe ku beşek ji cografiya Rojavayê Kurdistanê wê bikeve di bin kontrola Tirkiyeyê de. Û di vê derbarê de Salih Muslim hevserokê PYD'ê wekû redkirinekî ji vê projeyê re ragihande ku ne ji mafê Tirkiyeyê ye ku destîwerdanê di devera Cerablosê de bike ku ji aliyê dîrokî ve parçek ji Rojavayê Kurdistanê ye. Li gorî raporta Grûpa Karê Aboriya Sûriyeyê ku ev dever wê dahateke bi qasî 100 melyon dolar mehane wê bi dest bixe, ji bilî dabînkirina bi hezaran derfetên kar. Her li gorî wê raportê ku devera aram wê derfetê bide rêxistinên navdewletî ku salane bi qasî yek milyar dolar alîkarî ji hemû coreyan derbas bike. Lê ta ev yek bi cî bibe pêwistî bi parastineke esmanî û alîkariyeke meydanî û birêveberiyeke durist û rasteqîne dûrî dabeşkirina berjewendiyan heye. Ew dever wê bi dirêjahiya 110 kîlometreyan û bi kûrbûna 35 kîlometreyan di hundirê axa Sûriyeyê de be û wê 448 bajar û bajarok û gund wê li xwe bigire, wê sê dergehên sînorî kontrol bike, her wiha wê bikaribe zêdetirî 2 milyon koçberî li xwe bigire. Menal Mihemed, Ark.